Hela solav cemaet hîn çawanin hîn başin. Me evrike çîrokeka hey ser Wednesday. Wednesday ka kî ye? Ez çîroka wî hemiye nabêjim bes dê bûyî hende tişta keşf bikim. Hende tişta ne gel tişta. Wednesday Wednesday ji xêzana Ademî ye. Ji xêzaneka navûdeng bû. Wê serdemî navûdeng bû. Wednesday li sala 1990ê hat yanî hate ser sosyal medyayê de ê wekî fîlm çêdikirin û xêzana Ademî û fîlmekî de keçek hebû navê wê Wednesday min got xêzana Ademî bû û xwe xwest dîna xwarê û yedî xwe xasê hey. Ewî peycekê hey navê wî Wednesday ye. Wednesday Wednesday ye. Wednesday gelekî meşhûr e. Wednesday gelekî meşhûr e. Meşhûr barabtir piçîk hejê dikin. Wednesday film kartona çêdiket û film û wa tişta. Film û kartona çêdiket. Wednesday jiyê wî çend sal bû? Jiyê wî 17 sal e. 17 heta 18 û birayê wî jiyê wî 22 sal e. 22 sal. Û Wednesday Wednesday û xêzana xwe her gava cilkê reş ber bûn. Çi cara cilkê spî nekirîne ber xwe. Xir reş. Hemî reş in. Û Wednesday du xêzan hebûn û her du jî ji xêzana Ademî ye. Hemî ji xêzana Ademî ye û em geştîne axira çîrokê gerêz û silava.